Radyoguhdarên hêja, ev dem û hemî demên we xweş bin. Piştî hefteyekî êzdîn serînserê cîhanê ji bo rê û rismên dînî li gor bîr û baweriya xwe cejna dînê xwe yê ferz Eyda Sultan Êzîdê Sor dê derbas bike. Hêvî dikim ku ev cejn dê bibe destpêkirina rojên xweş, serkeftina û pêşveçûna li hemû aliyên jiyana nû ya gelê me de. Ne tiştê veşartinê ye ku bûyerên zext yên van salên dawiyê dilşikestinên û xembariyên mezin xwe re anîn tovê bêhêvîtiyê dilê xelqê me de nikand. Ev jî bûye sedem ku bawerî êdî nemaye. Lê erk û borcê rewşenbîr, nivîskar, lêkolîner û pêşîkêşên gel yê dilsoz e qonaxên zehmet û dijwar de rê nîşanî gelê xwe bidin û nehêlin ku bêhêvîbûn belav be. Ji ber hovîtiya dewletên dagirkar û ev bedîlên ku hatine dayîn dibê ji bîr nekin. Bila dîrokê li ber çav bigirin. Pêwîst e yektî û tifaqa xwe xurt bikin, wê carê jîr û şiyar bin lema dîrok şaşiya naborîne. Me dît ku di warê agadariya dîroka Kurd û Kurdistanê, taybet civaka êzdiyan ya dûr û nêzîk de walayiyek mezin heye û me xwest ku li gor hêza xwe em di vî warî de xizmetek pêşkêşî gelê xwe bikin. Ji ber vî walayiya mezin ev demek e ku radyoyê û malpera Rya Teze li gor hêza û mecala xwe di tora medyayê de dest beravkirin û veşandina gotar û lêkolînên der barê van pirsan kir. Armanca bernamaya me ye nivîs û lêkolînên hêja û cîgirtî der barê civak û ola êzdiyatiyê de di veşana me de cê xwe bigire. Em ê hewl din vê balayê ku dîroka gelê me yê qedîm de heye bi gorî derfeta xwe bi saya kar û xebatên zanyarî yên oldar, rewşenbîr û nivîskarên me bi we bidin nasîn. Vê carê em ê nasîya we bidin gotareke hêja ya nivîskar û helbestanê navdar Eskerê Boyîk. Hêjayê bê gotin, mamosta Esker bi salan e ku di warê edebiyata kurdî de kedeke payeder daye, bi salan e bi hizr û nêrînên xwe, helbest, gotar, analîz û lêkolînên xwe di xizmeta Kurd û Kurdistanê û herwiha di ya civak û ola êzdî de ye. Îro em ê li ser çend xalên giring ji gotara birêz Eskerê Boyîk ser navê êzdîtî û pêwîstiya guhastinan ravestin. Birêz Esker di gotara xwe de li ser hine mijar û pirsên di jiyana civaka me de dereqa van pirsgirêkan de ne ku ji riyê demeke kin de bi mecbûrî nava dewletê dinyayê bela bûne li ber êzdiyan sekinîne dinirxîne. Mamosta Esker di gotara xwe de bi zelalî astengiyên koçberî, bêtifaqî, nakokiyan civaka êzdiyan de heyî û riya çareseriya van dide ber çavan. Bi nêrîna wî ji bo ku em di nava civaka cîhanê de cî xwe ye layiq bigirin, divê bi gorî dema nû tevbigerin, bîr û baweriyê hizra tifaq û xîretê daha qewî bikin û pêşva bibin. Hêvîdar im bernamayên me îroyîn wê bala we bikişîne ji bo ku pêwîstiya civakê heye dereqa wan pirsgirêkan de ku li ber êzdiyan sekinîne bizanibe, êş û azara wê baş fêm bike, têbigihîje û jê sûd verbigire. Eskerê Boyîk, Êzdîtî û pêwîstiya guhastinan. Evo dev devî 40-50 sal in ji ber gelek sedeman êzdî gund û şênê kalbawan, milk û mal, goristanên pêşî xwe dihêlin temamiya cîhanê bela dibin, li ber astengiyên koçberî helandinê disekinin. Êzdiyên bawer bikî tev derketine welatên Ewropayê. Yên rojava jî dabûn peyvan, lê ji peyvan bûyarê Sûriyê halekê wisa çêbûye ku dijwar e vira êzdî bimînin. Êzdiyên Ermenîstanê û Gurcistanê welatên Sowêta berê dinyayê bela bûne. Ji pey hedimandina rejîma Sedam re halê êzdiyên başûr dijwartir bû, pirsgirêk çareser nebûn. Bûyarên Şengalê ev pirsgirêk aloztir kirin, civak ser û binî hev bû, tevî trajedya mezin û malwêraniyê li ber gelek pirsgirêkên navxweyî de sekinandin. Civaka bê serî, rêvebir, cihata misilmanî, neyartî û hovîtîke wisa bê wîjdan re hazir nîbû, ber wê zilmê bê pişt şerpeza ma. Çi hate serî êzdiyên Şengalê me tewa gişk bi çavê xwe dît. Niha cîhanê de dijwar e welatek hebe ku êzdî lê nejîn. Civaka êzdî di nava demeke pir kin de civakeke rojhilatî bû civaka cîhanî. Berî jî jiyana êzdiyan rehet nîbû, tim li nav zilmê û komkujiya de bûn. Eger berî ji dest xezeba olperestî û zilma derdoran jî cîkî direviyan cîkî din, payê pirê pev re diçûn bêl eşîr, pêşîkêş oldarên xwe wa. Nikaribûn dûr biçûna. Hêvî vegerê tim dilê wan de hebûn. Lê koçberiya vê devranê teherekî din e. Kê çawa kare wisa çareserê xwe dibîne, riya hezara kîlometra ya çûyîn nehatinê didin ber xwe. Carekê wa jiyana wan tê guhastin, gundiyê duh çavgirtî dibin bajarî bajarê devra bîstyekî modern. Ew jî ne ser hev welatekî yan herêmekî de. Malek yan çend mal hevdûr tenê di nav wê derya mezin de bela dibin. Wan guhastina re ne civak hazir e, ne oldarî ne jî rêveberiya êzdiyan. Qevlên jiyana nû dibin sedemên gelek nakokiyan, nexweşiyan, heta helandin û asîmîlasyayê. Ew nikarin civaka nû û qevlên nû re normal rêve herin. Astengiyên navxweyî yên civakî, xetên sore xeyset û baweriyê nav malbeta û civakê de nexweşiyan pêş de tînin. Nakokî wisa jî navbera neferê malbetê yên ahil, gênc, zarokan, jin û zilaman de çêdibin. Gelek caran ahil, ciwan û zarok qevlên jiyan û perwerdeya nû de şev fêm nakin, nikarin zimanekê biaxivin, jin û mêr dest şev berdidin, zarok, gênc ji mal direvin û ev dibin sedemê trajedyan şevbelabûna malbetan. Rast e halê koçbera yê aborî xweş dibe, ji zilm û zora olperestiyê xilas dibin, van re derfetê kar, kulturî, perwerdê yê pêşketinê vedibin, lê heyîtiya baweriya wan, êzdîtiya wan, ziman dikevin bin xeterê. Di van qebla de lewaziya zanebûnên bawerî, xwenaskirina netewîtiyê, perwerdê jî rola xwe ya nîgatîv dilîzin. Ev reh û bawerî, ev şerm û xofa ku bi devran û êzdiyan re bûbû hêza hebandin, hevgirtin û xweparastinê mercên cîhanê ye nû de êzdî zeyîf û bêtaqet bûne. Oldar û pêşîkêşên êzdiyan yên zane, pêşîkar ku civak jê bawer kin û pey herin pir kêm in. Çawa li welêt usa jî derveyî welêt yên usa li ser tiliya têne jimartin. Dibistanek ji bo hazirkirina dîndarên zane nîne. Oldariyan êzîdiyan bi zanebûn xwe hê ji dereca sedsalên navî derneketine. Cûrê rêveberiya olî û civakî ku bi devrana bê guhastin didomîne ne ku civakê rêva dibe lê civakê re bûye barekî giran. Ne kare riya pêşîrojê nîşanî civakê bike ne jî dihêle civak xwe re rêkê bibîne. Ne ku oldar bi zanebûnê xwe pêşîkêşiya civakê dikin, civakê pey xwe dibin lê civak pêşiya oldaran ve dimeşe. Bûyerên komkujiyê nîşan da ku rêveberiya Êzdiyan roja wan e teng da ji ber gelek sedeman ve nikaribûn paktîvî kêrî civaka xwe bên, hêza civakê bikin yek, di navbera Êzdiyên welêt û dervayê welêt de bibin pira hevgirtinê, tifaqê, tewaya hêza Êzdiyan rakin dijî zilma Îslamê. Karesetê temamiya neçarî û bêkariya civakê û rêveberiya wê derxistin ber çavan. Wisa jî rind hate xwanê ku rêveberî nebûye merkeza tifaq, yektî, hevgirtinê. Êzdiyê cîhanê bi hizra xîreta êzdîtî û dengê xwînê wek mirovekî rabûn dijî wê neheqiyê bo parastina nirxên xwe ye netewî û olî. Lê juriyê bêkariya rêvebirtiyê Serokatiya Parastina Şengalê kete destê hinek partiyên kurdî, şexsiyetên êzdiyayê tehriyê dijî hev, malbetên fiyodale desthilatdar. Wan ji gorî berjewendiyên xwe hizra tifaq û xîretê êzdiyên cîhanê bo nav û kara şexsî, grûpî dane xebatê. Berê her komeke êzdiyan dane alîkî tifaq û yektiya êzdiyan vêran bû. Alîkariya ku ji ciyanê da êzdiyên Şengalê re şandin pak negihîşte meremê xwe. Heta niha jî tifaq û yektiya civakê wek hêzeke hevgirtî nîne ku xwestinê êzdîxanê hema asta navnetewî de bi xemxurî biparêze. Navê êzdiyatiyê niha bûye karteke siyasî, biçûk û mezin, zane û nezan, qenc û xirab bo kara xwe pê dilîzin. Komkujiya Şengalê ji alîkî ve êzdî pir êşandin. Lê şêla din ve jî tiştên erênî anîne holê. Dewleta welat û gelan êzdî nas kirin, trajediya wan e dîrokî hisiyan, netewa wan jî ji doza olperestiya kor hişyar bû. Gelek di vê tengasiyê de êzdiyan xweyî derketin, destê alîkariya moralî û madî dirêjî wan kirin. Lê hê jî berpirsyarîke bi xurt û jêhatî nîne wê berbirîbûna rêya cîhanê ya xêrxwaz bo kara vê civakê bide xebatê. Serokatiya Êzdiyan bi kar û barê xwe hê jî dereca xwe ye sedsalên navîn derneketiye. Eger berê rûyê gelek egeran ve ji bo civakên Êzdiyên Şîxan û Şengalê der nikaribûn tişt ji bo Êzdiyên din bikirana, niha jî çiqas ji mecalên ragiyandin û xwegiyandinê pir in hewl nadin halê Êzdiyên dervayê welêt ve mijûl bibin. Bêtifaqî ketiye di nava civakê jî. Hinek welatan ku Êzdî lê pênaber in xizma li Almanyê ji bo çareserkirina pirsgirêkên xwe derbaskirina erf edet şîn şaya Êzdiyan ji xwe re malên Êzdiyan ava kirine. Helbet ev mal hinek kar dikin. Lê navbera rêvebirî van malan de jî tifaq nîne. Hineka de meremê siyasî sîmbolên Zerdeştî dersa yê Êzdîtiyê danîne. Hinek siyasiya hêza dimeşînin. Destê biyaniya qirêj, xêrneqas û neyarên netewî, olî, hêzên siyasî bazadî ketine nava Êzdiyan û karê xwe yê bêtifaqiyê di nava wan de dimeşînin, yektiya Êzdiya diteribînin. Gelek dogme ku girêdana van ayîna baweriya Êzdiyan re jî nîne, ketine nava civakê û li ser ya vê bûne asteng. Mîsyoner û dîndarên biyanî weke nexweşiya xirab ketine nava Êzdiyan. Çavê her kesî lê ye pirsgirêk û astengiyên ber vê civakê hene bidine xebatê û Êzdiyan wek pezê bêxweyî nav xwe de tune bikin, bihelînin. Ti dewranê Êzdî halê azayî û edlayê de Êzdîtiya xwe, ola xwe, Eqas girseyî terk nedane çiqas niha giliyê min dereqa zewaca qedexe de nîne bi reza dilî oleke din qebûl kirine eskerî bo yek dibêje. Texmîna me dema Şîxadê de jî ev civak dîsa li ber pirsgirêkên mezin sekinî bûye. Şerê navbera heft olên mezin, êrîşên Moxol, Selcûkan li ser herêmê, êrîşên hêzên başqe başqe yê Îslamê, tevlevbûnên feodalî visan kiribûn ku gelek bawerî û civakên kêmjimar di nav olên mezin de dipelçiqîn tune dibûn. Êzdîtî jî wek baweriyên kêmjimar û kevnare yê din di navbera heft olan de wê tune bûye eger şexsiyetekî wek Şîxadî, zanyarekî wê demî mezin, devrêşê xwedênas, xweyî kiriyamet, sir û kerema ezmanî nehata nava wan. Ev guhastinên bingehîn, ev het û seda Şîxadî, şagirt û peyatên wî anîne nava vê civakê, Êzîtî re bûn hîm, qebat, hevgirtin û bawerî vê het û sedê, nêzîkayê hezar salî ev bawerî di nav dorpêça dîn dijminatiya hişk, xwexwatiya fanatîke kor, agir û bahozên dîroka rojhilatî ye xezeb da, parast. Tevî guhastinên dinyayê êzdî jî hatine guhastin, ciyanê bela bûne bi hezaran kîlometre şev dûr in, bi nav bi deha dewlet û gelan de kultur û zimana de bela bûne, evdê êzdî jî wek şexs ne yê berê ye. Wî halî de eger êzdî jî gor şert û mercên devranê xwe neguhêzin, rêvebiriya xwe ya olî zane û organîze nekin, wê di nav heja devranê de vinda bibin yan jî li ber gelek nexweşiyên vindabûnê bisekinin. Ji bo vê jî pêwîstiya wan bi guhêztin û reformên bingehîn hene. Pirs pêş de tê kê gerekê civakê ji wî halî derxe? Kê gerekê riya xweparastinê nîşanî van bike? Yekemîn, gumanê dayîn li ser rêvebiriya Êzdiyan ya niha û oldaran bê wate ye. Texmîna me, zanyar, pêşevitê gel, rewşenbîr gerekê dereqa van pirsgirêkan de bifikirin, ev gerekê derkevin dijî wê malwêraniyê. Ji çavkaniyên dîrokî zargotinî ji tekstên baweriya Êzdiya tê xuyanê ku dema Şîxadê jî ev guhastin reform di Êzdiyatiyê de ji aliyê rewşenbîriya pêşketî xwendî de hatiye pêkanîn. Şîxadî, şagirt û peyatên wî gişk jî şexsiyetên dîrokî di rojhilatê de bi nav û deng, xwedî kiryamet, zanebûn, felsefaya xwedênasiyê kûr, xwendî û bi rastî jî rewşenbîr rêvebir û pêşewitî civak û netewa xwe bûne. Eger rêvebirî û rewşenbîriya Êzdiyan wê înîsiyatîvê hilnedin destê xwe, jiyanê bi xwe guhastina bike. Jiyanê bi xwe jî gelek guhastin kiriye nava wê civakê. Civaka Êzdî civaka sed sal yan hema 50 sal berî nîne. Êzdî gerekê hişkaya xwe daynin alîkî û bi zanebûn li van guhêstinan binêrin ku jiyanê kiriye nava van, wan lêkolîn bikin, wan ne dijî Êzdîtiyê lê ji bo kara Êzdîtiyê binirxînin, ji bo pêşerojê de parastina wan rast bidine kêranîn. Dem û mecal hatine guhestin. Îro pirsgirêk ber temamiya êzdiyên cîhanê sekiniye. Çareserkirina pirsgirêkê gerekê hidûdê başûr de nemîne. Ev gerekê bibe pirsgirêka temamiya êzdiyên cîhanê. Kalbavê me bi xwîna xwe, bi rebenî û dijwariyan, bi ref û bezê ev civak anîne derxistine dema me, werin em jî xweyê xwîna pêşîn xwe derkevin. Ya duyamîn, Êzîdî bawerîke yekgirtî ye. Nav de wek olên din tu şax û mezhebê cuda nînin ku nava bawerî û bawermenda de jî cudatî hebe. Êzidiyên her ca ser heman bîr bawerî ne tu cudatî navbera wan de nîne. Eva jî qevlê niha de rêvebiriya Êzidiyên ciyanê di warê olî de pir rehet dike. Şert û mercên nû de pêwîstî bi sîstema rêvebirîke nû ya yekgirtî heye çawa ji bo Êzidiyên welêt wisa jî yên dervayî welêt. Texmîna me Rêveberiya Êzdiyayê Olî ya Merkezî gerekê Lalişa Nûranî be. Şaxê wê Meclîsa Amerîkayê, Ewropayê, Rûsyayê, Kafkasê û hev din hebin. Rex Meclîsa Rehanî gerekê Akademiya Olî, Zankoya Hazirkirina Oldaran, Merkeza Lêkolîna Êzdînasiyê, Merkeza Şêwdariyê, Veşanê, Ragihandinê, Têkliyên Derve û hev din hebin. Oldar teologên zane, hazir, hêja, şikestî yên nava civakê de bi bawerî û qedir, şer deverê êzdî lê dijîn gerekê bên bijartin û rêberiya oldariyê de cî xwe bigirin. Ev sine pêwîst e merkezeke êzdiyatî ya pîroz di nav civakê de bi qedir, zane, çalak, bi şaxê xwe ku nûnerê êzdiyên hemû cîhanê hilde nava xwe, civaka êzdiyan dora xwe bicivîne û di warê olê de anegorî şert û şûrtê wê devranê ve rêva bibe ku dengê merkezê bigihîje hemû bawermendên êzdî yên li cîhanê bela gotî şaxê wê merkezê Şengalê, Ewropa, Almanyê, Ermenîstanê, Gurcistanê, Rûsyê, Amerîkayê û cê din. Wana di hemlî oldar bin ne tenê ji welata Şêx yan Şengalê lê ji temamiya êzdîxana cîhanê. Wan bijartina de gerekî temamiya dîndar û teologên êzdiyên cîhanê beşdar bin. Nûbûn pêwîst e bikeve strukturayê jî. Oldar jî esê nîne ku şêx û pîr bin. Ya sereke ev e ku zane bin, şikestî û ji aliyê civakê ve hatibin qedirgirtin, qebûlbûn, qîmetê wan di nava civakê de hebe. Helbet dîrok jî gerekî neyê ji bîr kirin. Başûr de bingeha Lalişe ye bi şaxê xwe. Ewropayê malê Êzdiya hene bi navenda wan e şêwirmendiyê, Yektiya Êzdiyan, Rûsyayê û cihê din de Êzdî karin ji xwe re organîzasyona ava kin. Ewan her yek çawa niha ye issa jî pêşîrojê karin nûnertiya civaka xwe bikin ber desthilatdariya welatê ev tê de dijîn. Ya sisyan, Het û seda ku dema Şêxadî û peyatê wî ji bona Êzdiyan hatiye avakirin û reformkirin, xemlandin, hemlî pirsên struktura civaka Êzdiyan, cûrê rêvebirin, xweparastin, perwedekirin, çareserkirina aboriya rêvebir û oldaran, saxlemî paqijiya tifaq û yektiya civakê de. Dîroka derbasbûyî nîşan da ku bi vê het û sedê bingeh hîmekê wisayî xurt ji bo parastina civaka Êzdiyan hate danîn û çawa me berê jî got, Dev devê 10 sal in Êzîdî pê hate parastin. Bingeha zanyariya baweriya Êzîdîtiyê, felsefa vî ye xwedênasiya wisa kûr, dewlemend, bîzbat û manî, şert û merc wisa bi xurtî hatiye danîn, makirin ku tek pêwîstiya teolog û oldarên zane heye ku rastiya wê, naveroka wê bi zanyarî binirxînin, bigihînin bawermendan, wan re rind bi rêk û pêk şirove kin. Êzdîtî baweriya sirê, keremê, xofê û kirasguhartinê ye. Ev prensîpên êzdîtî bêtir nêzîkî pêşdaçûyîna zanyariya cîhanê ne. Ev bingeh jî ji hezara salan tên. Êzdî baweriya xwe melek û mileketa tînin. Tawisî melek, rêvebirê her heft meleka hebandina van de subyekta here sereke ye. Êzdî xwe hesab dikin miletê Tawisî melek û pey sira wî diçin. Êzdîya re Xwedê baweriya here jorîn e, bê heval û bê şirîk e. Ev e efrandar û xuliqdarê her tiştî û her bûyarê. Zanyariya baweriya êzdiyan re tê gotin, bêyî zanîna Xwedê pêl jî ji darê nayê xwarê. Êzdî navbera xwe û Xwedê de tu kesî qebûl nakin ji bo wê jî pêxemberê wan nînin. Li dora van stûnan jî temamiya zanyariya felsefa baweriya êzdiyan ya xwedênasiyê dor efrandina dinyayê, mirin jiyanê, bûyar û pêşdaçûyînê, dem û devrana hatiye efrandin û tê şirovekirin. Çava sirûşt sêr û sirên xwe wa kevn nabe, wisa jî zanyariya êzdiyatiyê kevn nabe. Texmîna me Şêxadî, şagirt û peyatê xwe wa dest nedane wê bingeha baweriya êzdiyaya kevnar, ser wî hîmî hed û seda xwe ava kirine. Di wê nuqtê de kêmasî tunebûna oldarên zane, teolog, edebiyata oldariyê nivîskî dane ku karibin wek oldarên baweriyê mayîn bi zanebûn vê zanyariyê bi zimanekî sade, rehet bigihînin bawermendan, bawermendên êzdiyatiyê jî pey xwe bibin, van bi êzdiyatiyê bidin girêdan. Ji bo hazirkirina oldaran gerekî mektebên xwendina oldarî yên navîn û bilind bêne damezrandin. Li her deverê êzdî lê dijîn zarok û gencên mêla wan di vî warî heye bibijêrin, bînin û wan xwendingehên olî de ji bo oldarî perwerde kin. Xala çaran êzdiyatiyê de cîkê herî qels pirsên aborî ne. Eyana aboriya her olê wisa jî ya vê olê ji xêrên bawermendan tê damezrandin. Sîstema beravkirin û kêranîna xêrxêretan cem êzdiyan ji dema Şêxadê de girtî heta 30, 40 sal berê jî femdarî bû. Çiqas jî şert û mercên êzdiyatiyê civak di nav civakê de wezîfên oldaran hatine guhêztin lê dîsa cûrê beravkirin û kêranîna xêra maye wek devranên berê. Texmîna me sîstema çap û cûrê berevkirina xêra ji bawermendan gerekê bi carekê ve bê guhastin. Êzdî civakeke bi xof û bawerî ye. Evdê êzdî ji gelên din kêmtir xêra nakin. Tenê pêwîst e ev xêra ji bawermendan civandî çawa di nav civakên baweriyên din de tê kirin, di nav êzdîtiyê jî bigihîje meremê xwe ji bo parastin û pêşdaçûyîna baweriya civakê bê kêranîn. Xala pêncan, Pirsgirêka here dijwar ku vê demê ji her tiştî pirtir çareseriyê dixwaze, nexweşiyan civakê de pêş datîne, ev teribandina hinek xetên herd û seda êzdîtî yên sor in ku niha bêtir dervayê welêt pêk tên. Ji bo parastina vê civakê gerekê gelekî fesal bi zanebûn nêzîkî vê pirsgirêkê bibin. Ne bihêlin çawa dibe bila bibe, ne jî riya teribandinê bihêlin fireh be. Bûyerên dîrokî didin kifşê ku ev xetên sor ne ewqas ji bo betalbûna olê lê di nav devranên dijwar de ji bo xweparastina civaka êzdiyan berk û hişk hatine danîn. Hişkaya vê civak û ola ku êzdî nav de dijîtin, êzdî mecbûrî hişkayê van xetên sor kirin. Bûyerên dîrokî nîşan didin ku dema Şêxadî û pey re jî hinek civakên din hatine û nav êzdiyan de heliyane. Û xala dawî ya wê gotarê ya şeşan pirsa xweykirina zimên pirseke here sereke ye. Eger we here panzdeh 20 salê din êzdiyê welatekî yê welatekî din re tek balîkariya tercümeçiya wê karibin biaxivin. Vira pirsa xwendina tomerî elîba tomerî pêş de tê. Pirsgirêk pir in, Eskerê Boyîk dibêje. Wek pirsgirêk, guhastinan dixwazin struktura civakê, sîstema perwerda olî civakî, sîstema oldarî, tifaq û paqij jiyana civakê, xwarin wexwarinên qedexekirî û hewl din. Van û gelek pirsgirêkên va kûr ber êzdiyan sekinîne kes nayê êzdiyan re çareser nake. Pêşîkêşên êzdiyan gerekê pirsgirêkê formal yê vala ku îro xwe re kirine problem rênîş xelqê pê dixapînin daynin alîkî xwe re riyên çareseriya van pirsgirêkan bibînin. Guhdarên delal, îro di bernameyê xwe de me çend xalên girîng ji gotara nivîskar û helbestvanê navdar Eskerî Boyîk ser navê Êzdîtî û pêwîstiya guhastinan raberî vekir. Amedekar û rêvebira bernameyê Bêlas Turkiye hetanî beşana nû bimîn di nava xêr û xweşiyê de.